Kantona Hesekê û Qamişlo û her wiha şandeya me yê ku ji Dêrezorê hatî dixwaze vê rojê bi me re bîr bîne. Em we hemiya silav dikin. Em dibêjin bi rihê Semaya û Leylayan, Zehra û Hebûnan, Yadê Emîne û Zîlanan hemû şehîdê Tevgera Azadiyê bi bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Dibêjin şehadet şehîd rûmeta gelan e. Şehîdê me jî nirxê me yî pîroz in. Gelê hevala, ji xwe dijminê me di serî de ê ku hedef dikire heme hevalê me nî jin in. Çi êrîşê dijminê me li kîja bajarî dibe, Hedefên yekemîn hevalê jin in. Ji ber serokatî jin gihandiye asta herî jor.